Li vê dawiyê rêja tûşbûyên Covid 19 li parêzgeha Duhokê di zêdebûnê de ye. Jora operasyonan çendîn rênima derxistîne ji bo xwe parastin ji vîrusê koronayê. Li bazarê Duhok piraniya welatiyan wan rênimaya bi cih tînin û daxwazê ji hikûmetê dikin bihayê pêdiviyên tenduristî kêm bikin û kontrola bihayî li bazarî bête kirin. Hikûmet bişêt kontrola bazarê biket yanî pêdawîstiyê serekê xwe parastinê ku dest kêşin û dema mikin û ta dimayê hikûmet bişêt yanî bihayên wan cêgîr ket sabit ket bazarê de ku her kesek keyfa xwe nefroşî da ku welatiyê asayî bişên van pêdawîstiyan bikirin. Ya dîtir jî yanî yanî ev planê ku Wezareta Tenduristî Wezareta Navxwe pêk ve heyn bi duristayî bêne cêbecêkirin. Ji kontrolkirina derwazên yê sinorî û di navbera herêmê û parêzgehên din Iraqê de û ta dûmayê. Yanî ev ku ev tiştê heb ser ser waqeî bijîn 100% bête cêbecêkirin. Bêguman eger tu ji bo ji derve nehên di nav nav herêmê de ya ji min ve ne geleka bi zehmet e ku kontrola rewşê bête kirin. Rêya tûjbûya geleka zor bûy. Me divêtin rêkek bê rêk bêne girtin, rêk ewî dî bin. Ev xir ji derve têt, ev ewî diya geleka mişe bûy. Ya duwê jî hikmet vê tarîkar bît. Ev maske nînin, gelet giran in, tiştê giran e, ratib nînin. Xelkekê bêzar bûy, gelek gelekê bêzar bûy. Ya muhîm ew e xelk xwe parêzît, rênmayê tenduristî cêbecê biket. Yanî eger em bêjin mihafiza Duhokê an xêr mihafiza, qedexê ragihînît. Erê dewrûber eger parastin nebîtin dê çi dê çi îstîfadê gihînîtin. Nexêr vêt em hemî pêk ve rênmaya rênmaya tenduristî cêbecê keyn û xwe parêzîn. Eger me xwe parast yanî şiklekê bişên teamulê gel koronayê bikin, şûlê xwe jî bikin û xwe parêzîn jî. Ev e baştirîn rêke ku bihête kêmkirin û şûlê xelkê jî nerawestîtin. Rojane Lijna Qaymeqamiya Duhok li bazarî digerît ji bo bicihkirina rênmayên tenduristî ji layê hawelatiya ve û Ji bo ji nêzîk bihayê bazarî bizanin. Dîvçûna me ya berdewama rojane em derdikevîn li ser bazarê Duhokê ji saet dehê yazdehê yazdeh spêdê çunku spêdê zîka xelk dikana venake cêl xwe naveken û heta bi şev saet 10 11 dîsa her ya berdewam e li canê me berdewam seredana bazarê dikin. Pêgiriya xelkî baştir e, vê gavê em ê dibînin gelek û gelek baştir e ji berî nûke. Piştî ev haletê ev keysê gelekî çêbûyîne li Duhokê, xelkê pêgirî bûyî xaseten xwedanê karî, xwedanê mola û xwedanê dikana û xwedanê her cihekê karî lê dikin xelkê pêgirî ye. Li ser pêgiriya rênmayên tenduristî ji bajêrê Duhokê Selam Balayî digel we daye. Eger temaşe bikeyn piştî Covid 19 keftiye di nav cade û nav cemawerî de, Ew xelkê li bazarî tu dibînî rênmayên tenduristî bi cih tînin bi karînana maskan ji bo wê yekê da ku ji vayrûsê koronayê bêne parastin.